Tu wî heval Mazlum, Mazlum Kurdistan. Em ê li dûv te werin, ez û xurtê Kurdan. Heta em doza te pêk neynin, me ne xweş e jîn û jiyan. Heta em doza te pêk neynin, me ne xweş e jîn û jiyan. Tarîstana zindanan xweş lê wekî şervanan. Tarîstana zindanan roj lê wekî şevanan. Ew tarîstan bi me xweş e heger ji boy Kurdistan e. Ew tarîstan bi me xweş e heger ji boy Kurdistan e. Tirsomekî bes e ji pê derdê derman. Tirsomekî bes e ji pê derdê derman. Serxwebûn jê dibarê bela bige cîhan. Serxwebûn jê dibarê bela bige cîhan. Xwîna te yî paqij rijandî, Kurda genim li ber çandî. Xwîna te yî paqij rijandî, Kurda genim li ber çandî. Zarokê wan ew nan xarin, bûne partîzanê mezin. Zarokê wan ew nan xarin, bûne partîzanê mezin. Tu wî heval Mazlum, Mazlum Kurdistan. Em ê li dûv te werin, ez û xurtê Kurdan. Heta doza te pêk neynin, me ne xweş e jîn û jiyan. Heta doza te pêk neynin, me ne xweş e jîn û jiyan. Way te her hebe Hesen, deng û hestê te sax bi Rabbî. Her hebî mamostê me delal. Kam berê xwe bidin gel? Erê Allah. Kerem ke. Careke din gelî guhdarvan û temaşevanên hêja bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe we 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 dengê Hesen jî bihîst. Ji xwe îro mêvanê me mêvanekî qedir bilind e. Bi rastî jî dengê Rojavayê em karin bêjin dengê Rojavayê ji bajarê Dêrika Hemkoyê ji bajarê Berxwedêr li berava mezin e. Em dibêjin bi xêrhatina mamoste Hesen Dêrikî dikin. Ser serê min, ser çavê min, mamoste Danîş. Gelekî spas. Em jî gelek keyfxweş bîn. Heyrana çava. Ji xwe mêvanên me jî cuda ew stirmanê sereke ê mamoste Hesen in. Mesûd bi xêrhatina te dikin Mesûd. Emar em bi xêrhatina te jî dikin. Em ê berê xwe bidin te mamoste Hesen. Te dît yanî me got yanî Hesen wek dengê Rojava em karin binerxînin lê ema her kes jî Hesen Dêrikî nas dike. Em naxwazin wek kesayetê xwe bidin nasîn ji bo gel. Lê ema dixwazim ez pirsekê ji te bikim. Kîja salê te dest bi karê hunerê kirî? Mamoste di serî de em jî wek gotî em gelek keyfxweş bîn ku em îro Heyran gelekî spas. Mêvanê programa te Xemla Hunerê. İnşallah her demî welatê me bibê xeml û keyf û şahî. Spas dikim belê. Û silavek taybet jî em dişînin akîba ta musîqê re û lê ser teknîkê jî disekinin silavê me ji wan re hene. Taybet bernama te em pîroz dikin mamoste Danîş bi rastî jî keyfa min ji te re tê û dengê te re tê. Ser serê min spas dikim. Belê. Em îro li wek gotî li bajarê Amûdê ne em li bajarê xwe ne. Ji bo pirsa te jî mamoste dema min destkarê hunerî kirî ez te behsa Dêrkê kir. Belê. Ez ji Endî werê hatime yanî Dêrik û Endî wer hev hev belê. Girtiyê hev in. Ez noto em bêjin noto sisê çarê de Belê. me destkarê hunerî kiriye. Yanî em bêjin heta noto nehê di hezarê jî ez Koma Cûdî de min kar kir. Yanî me stran Silav û rêzê me ji war belê. Silav û hurmetê me ji endamê Koma Cûdî hemiya re hene. Belê. Zanî jî wê çaxê berê gelekî zehmet bî dema yekê em bêjin stranbêjî kon ku hunerî kiro nov mujtema de nov gel de wele biçekê wek şermîkê derkê te belkî ji min çêtir jî zanî her wiha tu jî gelê koma demoy koma botan û ev meselê em bêjin stranbêjiyê bi rastî jî dema mirov strana jî dibêje mamoste gelekê zehmetî û êş û zoriyê em hû dibînê yanî Em piçûk bîn me digot em bibin hunermend. Em bibin stranbêj, dengbêj. Yani te armancek ji xwe dayî, te hedefek ji jiyan me re bê zanî mamoste. Me jî digot qey xweş e welê wê belê berdewam me nezanî hinkî em jî mezin bî zehmettir bê mamoste hinkî bî bar bar girantir bar girantir dibê mamoste heqîqeten jî welê belê belê Gel ji mirov strana dixwaze, divê tê stranê nû bêjî, divê tê stranê gelî re bêjî, stranê filkirî yanî gelekî zehmetî. Mamoste heta em bêjin yanî ji noto sisê heta du hezarê ez min got ez di komê de bîm koma Cûdî de me xebat kir. Car cara em diçûn şahiya bes ne fermî em diçûn 2006 ez derketim karê dawata dawata belê heflata ez û mamoste Ednan Ebûhêj û belkî tu nas kî. Silav û rêzê me jê re çawa belê. Em bêjin hunermendeke xwediyê strana çîçekê. Belê çîçek belê. Xuyayî em bêjin çîçekê wê nas bikine. Me bi hev re kor û karê şahî û dawata me dikir. Çaxê belê. Piştî çend sal kê bi rastî jî ew çû derket zurûfê dinyayê ev vîn çû derket ji derve. Bajarê Swêsra ez ji halê xwe derketim. Belê. Û elhamdulillah anî em bêjin ev nêzîkê Û pêşketin hêdî hêdî êdî tu bû navdar di nav gel de. Nêzîkê 15 16 sal ez karê dawata û şahiyat dikim. Mamoste Hesen yanî wek moral yanî ew kesayetên wek te ew huner ketî dilê te di mejiyê te di û elhamdulillah wek got dibêje di rojevê de yanî ew ew armancê got serê te de tu gihîşt hedefê xwe. Mamoste hemî hemî me pêk anî. Belê ew moral te ji kê girt yanî bêtirî xwe malbatî wele dost û hevalê te. Mamoste em bêjin gelek dost û hevalê min jî alîkariya min kirin rastî lê malbata me jî nebî muarid. Birakê min jî Berket Naskî Mehmûd ew jî di koma cûdî de. Silav û rêzê me belê. Rastî ew jî alîkarî da min Ehmed hebî Ehmed Babê Hisên. Ev di koma Cûdî de bîn bi rastî cimbişkiyoyî hebî car cara ez wî derdiketin wa ser mila te dî tebîeta me jî xweş e mamoste. Rast e xwezaya endî wer e xwezaya endî wer e dêrk belê gelekî xwe. Me li wê dê me stran digotin me ev dikirin bîn arîkar min re yanî got dengê te xweş e gerek tu xwe bidî pêş de strana Stranê Kurdî tu bêjî stranê Evînî bi netewî bi gelerî bi welhasil tamam. Hesen te çi hazir kirî? Xwedê mamoste ema tu bêjî çi? Kerem kirin. Me hazir kiriye me stran ev strana me gotî ya heval Mazlûm wek bîranîn kê me me got ser Şehîd Mazlûm Dogan. Belê am dikevin meha Adarê dijî em ê bên mijara nîqaşê. Em ê ser wê stranê em dixwazin çi ku klîboyê jî min çêkiribî em vê stranê em çi bêjin. Kêfa te tu çi? Em ê yekê ser rêberê mirovatiyê, rêberê aştî û azadiyê, rêber Apo em ê bixwînin. Roj di qefes di zindan e, Kurd dizûrin li meydan e. Em ê em ê jî bixwînin inşallah dilê hewa û dilê azadî ji bo rêber Apo. Guhdarî û temaşe dikin, çavê maç dikin her hebin inşallah. Kerem kir. Roj di qefes li zindane Kurdê zûnin li meydane Roj di qefes li zindane Kurdê zûnin li meydane Çi bext e ev çi dewran e Felek ev çi bazar e lo Çi bext e ev çi dewran e Felek ev çi bazar e lo Roj di qefes li zindan e Kurd zûrin li meydan e Roj di qefes li zindan e Kurd zûrin li meydan e Çi bext e ev çi dewran e Felek ev çi bazar e lo Çi bext e ev çi dewran e Felek ev çi bazar e lo. Bi fîxan û haware dil Sing sêla sor tev are dil Bi fîxan û haware dil Sing sêla sor tev are dil Ser derman birîndar e dil Ka îro dil çarpare lom Ser derman birîndar e dil Ka îro dil çarpare loy Roj di qefes li zindan ey Kurd zûnin li meydan em Roj di qefes li zindan ey Kurd zûrin li meydan em Çi bext e ev çi dewran e Felek ev çi bazar e lo Çi bext e ev çi dewran. Birîna min çendî kûr e Lehiya pencê dadfûr e Li ser gerdena min şûr e Gelo mirin çendar e lo Li ser gerdena min şûr e Gelo mirin çendar e lo Roj di qefes li zindane Kurdê zorin li meydane Roj di qefes li zindane Kurdê zorin li meydane Çi bext e ev çi dewran e Felek ev çi bazar e lo Çi bext e ev çi dewran e Felek ev çi bazar e lo. Wey te her hebe deng û hestê te sax bo mamoste Hesen. Her hebî mamoste Yo te de dengê xwe ji ku danî Hesen? Şixulê ava mezin e. Belê. Ava mezin e. Çawa gel çawa dibînin mamoste Hesen tamam e wek. Her sax bin her. Ez zanim yaxî me emê hemî bikin stran bername de. Bi rastî jî te bername yanî geş kirî û xemla hunerê navê lê yê bi rastî jî te cihê rêz û hurmetê yê Hesen. Ka dengbêjîkê herê ji me. Mamoste em em bi ciwanê wek va xort û keç û xortê me. Tim û daîm rast ana me. Em wa hene em va bi rastî jî me ana. Her du Mihemed û Ferîd. Ferîdê delal erê Allah destê we jî sax. Kam dengbêjîkê guhdar bikin. Ah em ê Parçekê bavê Fexrû bêjin. Nebê, tamam. Em ê inşallah bi dilê hev bê. Tamam. Herê Allah. Ko kerem ke. Her bijî Mesûd, her bijî, her bijî. Bavê fixra swarê genca îro min got dinya ewre Aqlo navê sahî hawar li min mirevenê Belê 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 belê. Lê ketine pey bavê fixr û tabûra sêrtê Sê alayî hawar li min ax. Gelî gundîn û cîrana çire bavê fixrûn el male îro hûn dibînin û de ji mêvana maye xalî hawar li min. Oy ter hebe Hesen. Gele şavana vedara hey la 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 hey la la la. Yar dilê min emrê Ter hebe Hesen ter hebe. Dike we lo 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 we lo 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 Danişa bere çeke yar dilê min emrê te Cot dike birêyê mermer lêke we lo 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 we lo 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 Derdê navê xwe lêke yar dilê min emrê te. Keleşa mela İsa wey lo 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 wey lo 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 Laweka mela İsa yar dilê min emrê te Heytana Ademê Kîsa wey lo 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 wey lo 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 Dezgirdo devra Musa yar dilê min emrê te. Deng û hestê te sax be. Hesen ka ez pirsekê ji te bikim. Berhemê te, berhemê te nî bi taybet wek Hesen Dêrikî 15 sal 16 salê te di kar xebatê hunerê dike hene yan jî Mamoste em bêjin berhemê min hene. Bêhtirî stranê min tek tek me xwendine, evê me kirine klîp. Lê ke berhem em bêjin berhemê em bêjin dewata me çêkirine. Bêhtirî meselen koçerî ne, digavî ne, şêxanî ne. Ez bawerim jî yanî. Bes bêhtirê va şixulê 15 16 klîba me heye. Belê. Hemî stran yanî gelek jê stranê em bêjin yê Netewî te gotin ser Newrozê te got. Min gelek gotine mamoste. Belê. Tedît Newroz jî nêzîk dibe. Heger pê derfet hebe me ser Newrozê. Em ser Newrozê jî. Belê rast. Beriya Newrozê. Belê. Yani ez bawerim di hundirê vê şoreşê de jî yanî te bi komar jî beşdar bûyî hem di mijarê strana û Mamoste rastî jî yanî Newroza par em çûn Şamê. Belê. Silav û hurmetê me ji gelê me yê Şamê re taybet ye Zorava wellahî ma ne ev Gotin wella behsa te kirin ji me re te dît. Rastî gelekî pêşwazîk mezin ji me re girtin. Û gotin wellahî yanî me re wijdan bêjê ku par gelekî Hesen xweş kir yanî şahiya Newrozê gelekî geş kir. Silavê waşter hene ez muadît belê. Tu ji xweş wir tî. Belê rast e. Em bêjin Yani yê melwê dê dîtin ku ev nêzîkê 19 sala jî hev xwe milet yani hemî miletê me Belê. Hemî beşa hatibî bi rastî jî tiştekî gelek xweş bî em bêjin paytexta Şamê de hev xwe milet tiştekî gelek xweş bî ew cilê me yê Kurdî em derketin ser rast yani wilo rehekî zindî bû rehekî zindî bû bi rastî 2017 em çûn Mexmûrê jî Li wê de jî konsertek lê da 15 tebaxê. Silav û hurmetê me ji gelê me yê Mexmûrê re jî hew jî tiştekî gelek xweş bî mamoste. Em nav miletê xwe de ne, em nav gelê xwe de. Belê, mere mere xizmetkar bi, belê mere yanî mere çi bi xwestekê wana car car caran mere pêk bînî yanî baş. Efrînê jî me xwendin stran. Belê. Hesen e bi li vê derê behsa karê te nî ez bawer im ji xwe Yekîtiya Hunermenda çar sal berê û konferansê wa jî li dar ket û wek Hesen Dêrikî jî ez bawer im endamekî endamê Yekîtiya Hunermenda yî. Tu hebikî karî wilo kurt û cewher tu behsa Yekîtiya Hunermenda, kar kar xebatê we, hunermendê hûn tên cem hev, hûn tên gel hev, nerînê we, civînê we çêdibe, nîqaşatên we çêdibin, ji bo pêşerojê kêmaniyê heyî, tuneyî. Mamoste pirsa te jî rastî pirsekê cihê xwe de Belê. Bi rastî mamoste em bêjin wekî endamek ji Yekîtiya Hunermendê Rojava bi rastî xebata hunerî bi çekê qelsîtî ketiye zeyftî ketiye mamoste gereke yanî bêhtir em nêzîkî hev bibin. Taybet em bêjin meselê. Strana Kurdî de an ku hunermendê meselen gelek hunermend hene Rojavayê Kurdistanê gereke bên gel hev gel hev û bên ferzandin jî meselen munasebatê Newrozê ne. Belê. Yê berê wan bidin Şamê, berê wan bidin Efrînê, berê wan bidin Serêkaniyê, berê wan bidin Dêrikê. Yanî gereke ev xebatê hûlê dehqet pêş bikevê an ku car cara meselen em bêjin havînê ew konsert çêdibî li parka Hedîqa Dirimlan li Dêrikê çêdibe bawer me Amûdê çêdibe. Miletê me rastî gelek teviye Mamoste Danîş. Em dixwazin bi rêya hunermenda bi rêya yekîtiyê ev tişt piçkê zêdetir bibe. Bêtir keyf û gava bavêjin. Em bêjin xweşî nexweşî em miletê xwe re bin. Yani girêdayî hev giştê. Rastî jî milet gelek hunermenda ve. Yani roşnê we çêdibin çênabin Hesen. Xwedê mamoste çêdibin ne ku çênabin lê em bêjin piçekî kêmasî heye gerek bêhtir bê. Ev va kêmaniya du nîqaş dikin yan jî nîqaş dikin mamoste. Ser disekinin. İnşallah em ser disekinin û em ê Tamam. Di rojê pêş de em ê Tiştê xwe jî em ê pêşkêş kin. Erê Allah. Her bijî qurban. Stran di stran stran te dû hev dibistirê ha yani ya wek gel daw xwe tiştê wek got tiştê got te hazir kirî gerek te hema bêjî. Kerem. Kaniya derdan de. Kerem kir. Erê Allah. Agir berda dilê me em naxwazin agir bikeve dilê kesî mamoste. Erê Allah. Kerem ke mesela. Belê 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 belê. Ava kanya derdan de xeberek hatî, xeberek hatî. Gava min dî ewrê re çavê min ketî, çavê min ketî. Agir berda canê min, şewat xiste dilê min, jîna me zindaye min. Agir berda canê min, şewat xiste dilê min, jîna me zindaye min. Soz û qerar nemaye bextê dinyayê, bextê dinyayê. Ne xencare şirîn e peyva şanayê, peyva şanayê. Agir berda canê min, şewat xiste dilê min. Jîna me zindaye min. Agir berda canê min, şewat xiste dilê min, jîna me zindaye min. Wek pêwîst e ji bo me sebra xwe bîne, sebra xwe bîne. Ku xwe em ava bikin çêkin biratî, çêkin biratî. Agir berda canê min, şewat xiste dilê. Dide dilê min Jîna mezin daye min. Wey deng û hestê te sax be mamoste Agir Hesen. berda dilê min. Te her bijî. Şewat xiste dilê min. Xwedê te agir berda dilê me hemî ya. Em naxwazin agir dilê kesî bikeve taybet ciwanên me. Her bijî her bijî ma stranekî gelekî xweş e. Mesûd em rojkê çûn dawatê. Belê. Mesûd ev stran pê xist got mamoste divê tu vê stranê bêjî. Tu vê stranê. Ya ca rastî jî Mesûd cem gelek ew emar ew emar cem gelek min delal in. Erê wala. Xwedê delalî ne her du ravî min jî min neşikand. Yanî bi rastî jî wek mîna ma ew jî kar xebatê hunerên û ê dengbêjî û hemû hevdû girêdayî yanî. Yanî ew xweşbûna me re di ku de yî mamoste Hesen? Gava ku ew stirmanê me re û ê kî bi hunermend bi heger jin bi zilam bi di nav hev de bi wek bi rengekî komînal em ne xebatê me xebatekî komînal. Ana helbetê ev heqîqetek e. Hesen bê wana nikare karê hunerê bike. Yan jî Mesûd bê Hesen nikare. Ya tenê me re hevdû tamam dike. Dîsa saeta wa xweş cêrêz û hurmetên. Welhasil me gotî yanî gorî xwestekê gel jî me gotî Hesen Dêrik mêvanê me yî qedir bilind bi rastî. Li gorî daxwazên bernama xemla hunerê giştî endamê wana di stran di stran mî herêmê. Strana di te çi hazir kiriye? Strana dî Kurdistan tu delalî em ê bêjin strana Nemir Aram Dikran. Em te guhdar em ê bêjin inşallah. Heta sibê jî em ê strana bêjin şewere inşallah em dikarin xizmeta hev bikin. Em jî gelê xwe miletê xwe Her bijî Hesen. Kerem inşallah. Kurdistan tu delalî Bejna zirav şefalî Kurdistan tu delalî Bejna zirav şefalî Ji partîzan re hemalî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Bejna zirav şepalî Bilbil ser te dinalî. Kurdên xwediyê dozate Dilan girtine ji bo te Kurdên xwediyê dozate Dilan girtine ji bo te Hezaran şehîdên te Xwîn rêjandin ji bo te Kurdistan tu delalî Ji partîzan re hemalî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Ji partîzan. Dilê neyar dişîne Navê te pir şirîne Serê neyar dişîne Ji destên gerilayên te Dijmin axîn dikişîne Kurdistan tu delalî Bejna zinar şemalî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Ji partîzan re hemalî Bilbil ser te dinalî. Mamosta Hesen. Ev stran a kê ye stran? Stran ya nemir aram dikirane mamosta. Gelekî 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 xweş e. Mamosta ez gelekî guhdarî nemir dikim. Bi rastî aram cê rêz û hurmetê yanî nîqaş nayê li ser aram ew jî hunermendên navdar Mihemed Şêxo mamosta gelek gelek. Stranê nemir aram ez keyfa min jê re tê. Rast. Ê Mihemed Arifê Cizîrî. Rehma Xwedê li wan be. Ê Mamoste Şivan Perwer. Ew yanî koka me ne yanî. Rastî çanda me ne. Mamoste ka ez ê pirsekê di têkevim di ariyê pratîk meselê daweta. Xwedê ko. Em hatin ser daweta. E ser daweta. Diko. Yanî ana Hesen hunermendekî vî gelî ye û hereketî dilê gel digiştî. Em muqarene em bikin di dema Beriya em bêjin 40 50 salî çanda me yanî wek çanda me civak dawetê me û ana dikare dikare wilo kurt û cewher yanî tiştê di wê demê de û ana ferq û cudahiya wê na. Mamoste rastî jî. Û erkê we çi ye? Erkê we nî Mamoste te te destê xwe danî ser birînê. Belê kerem kin. Quranê te destê xwe danî ser birînê mamoste. Belê. Ferq û cidobîn gelek heye mamoste. Ji kîjan milî di. Ewel çi ez ê behsa xwe bikim Belê. û dest pê bike yanî. Belê. Bi rastî jî hunera em bêjin daweta gelekê em bêjin paş ketiye. Ez ê ewel çi behsa xwe bikim nîko behsa hevalê xwe bikim ji bo deqe ne em hemî hev temam bikin. Tamam belê. Mamoste em bêjin berê te behsa berê kir berê em bêjin Deh cureyê reqsê dîlonê kurmancî hebîn mamoste. Kurmancî belê. Ez te re bêjim dema berê bî ku zavo derbas bîn beriya em bêjin cîhaz û der em em bêjin dem çûn ulya ava kin serî zavan û ev stranê welê kevin def û zirnê û dengbêjî jî digotin reqsik dî hebî dîlona ev ê sê gava pêş de çûn sê gava Ber û hev tehtine ew jê re digotin masîko. Masîko. Sê govo ber û hev tehtin. Em bêjin digovî hebî, koçerî hebî, şêxanî hebî, horzî hebî, sêgavî hebî. Heta neynawa jî hebû, neynawa xwe jî hebû. Neynawa xwe jî hebû. Gelek ev stran niha mixabin em bînin Gelekî qels bîye, kêm bîye. Li dever no niha li Dêrkê em cordî em digavî lê din, koçerî lê din, şêxanî lê din. Wê li wê dî. Ê sebeba xwe çi ye mamoste? Sebeb Xwedê ez ez nizanim gerek tu jî vê bersivê sebeb ji me ye ekî ji huner ne ji gel e. Niha em diçin dawat no Bawer ke wê roja ez çûm dawetê min ê Çelebî û ew xwendan ser bî ku zava tedî stranê me yê filiklorî ne Çelebî û serî zava ne gotin bisekine ez sekinî got bîkê xwestiye vê stranê te pêvxî ku ser çav me stran daniye ser xwedê wekole stranek ecnebî me yani em nizo xebero jî bikê me xebero bikê hino jî kes jê fêm nake ew talabo wê pêxet heta hot em ê çi bikin mamoste min kurdî lê da kurdî welê xwe û ev dikirin gun hinek wê erebî dan ser wê hinek tirkî dan ser wê hinek kurdî dan ser yani ev mesele ew dimîne ser ew ser hunermenda dimîne mamoste yani ev dibe meselê gel ez nabêjim yani mesela xwestekê gel jî lê ema em wek hunermend yani dibe dibe yani hurmeta mişter jî em jî belkî duwêkê manê dijiyan dikin yani dibe me. Ev derfetana me li pêş xistin. Mamoste rast e. Behsa xwe jî kir mamoste. Ev derfetana meselê dîskoyî meselê ejnebî meselê nizam çawa nizam çi me xistî rojevê di her kes êv hêdî hêdî gerek me re biguherî yanî. Xwedê mamoste em te we ser çekirin. Û di aliyê em bêjin yanî wek hunermend Hesen Dêrikî ji xwe te dît em dibêjin yanî rast meselen her kes dixwaze jiyana xwe zarokê xwe yan jî malekê yanî xwest xewn û xeyalî wî di poştê pêşerojê de em bêjin dixwazin ji xwerxanîkê ava bike zaroka birêve bibe ev tiştana heyî lê ema wek hunermend Hesen Dêrikî alîkariya feqîra dikî ya na di daweta de? Gelek mamoste. Rastî ha. Eve şahidê min ji ber ku ji ber ku ew jî car carna dibe mijarê nîqaşê li ser hunermenda ev tiştana dar dikevin li nav civakê. Salê de salê de em bêjin em nabêjin her heyvê de on ku salê de ve her du her du jî min rekord kir. Belê. Yani heft heşt heft dewat heşt dewat heta deh dewat to wereqe em ji kesî nas. Her bijî Hesen. Yek hat cem meselen ku wed'ê wî temam e bîkûn hinek jî bawer ke ji Xwedê mam ser rûşkê mane te mesele vekir em çûn dewat kir melekî em xwestin ez ez dixwestim Hesen. Min re hina ji wara gotbî Hesen bihatê û belkî na zabtê. Elmuhim camêrek wek te me re iştexilî got hal meselê malbatê ev e û babê wan ne hazir e û ew wehîd e û ti kesê wan nîne. Ê mesela min got çi ji wa tê yanî çi dixwazin nedin jî em ê werin. Got na gotine heft qasê mesela hedid dan. Me got ya mişkile nîne ser çava îca diya wî ji keyfa gelek keyfa wê hat belê. Wela em hatin min got şebaba jî min got îro dawat Hûn ê hesab bikin daweta yek milyardêrê mentiqê ye hûn ê hûn ê ji dil û can ji dil û can bişuxulin temam ku xêr e min got bişuxulin daweta birakî ew e divê hûn xweşkin kêmasiyê nekinê. Wela me daweta xwe xilas kir elmuhim jê radî bîn gelek keyfa hat û diya zava jî hat cem min got mamoste te fe'len te wek lawkê xwe hesab kir min got wallah birayê me û yanî Tişta ji me hatiye ge kêmasîk jî derket bê li me bibûre got na wela te gerek xwe raşt pera min got ya de ew pere jî xelata xelata Saet xweş Xwedê wekal yanî gelek leqtê û lê ser me re der hinek jî zengîn jî tên em heqê xwe kom lû zêde jî Saeta xweş Gelek spas. Na na baş baş ilum a muhim te nas kir mamoste yanî heft insan jî girêdayê min ve ne te nas kir yanî ferqe heft heft kes û cîhaz û seyare û Yani mişkile ha Welhasil Xwedê Teala we biparêze we ji hev re jî bihê li hev girtina we hîn xurtir bi û têkevin xizmeta miletê xwe. Her bijî. Kî kî li qoy me were em bi xizmeta we bikin. Tamam. Em mane û em mecbûr xizmetê bikin. Baş. Ez bawer im em digihên dawiya bernama xwe qederê ribik saet mayê Hesen. Ew stranek te hebû biskin te ziravin û a ê dijî ji xwe dawiya berna dawiya bernamej e. He? Ê kerem kin Emar te çi ji Wala ez dilî nohêlim. Çi ya te çi dixwazî? Sewê. Em ê parçe em ê şamara. Tamam. Elhum berî wêna Emar nan Hesen qurban bes Mesûd berî wêna me got em giyanin dawiya bernamê a xwestekê Emar ji wê stranê bêj û strana a ê dawî populerî we hazir kirine bes berî wêna ji xwe tê banga te ji bo milet wê çi be berê em xat em xatir bixwazin ana em ana bixwazin ji bo ku em têkevin îcawarê hunerê di milet jî te temaşe bike wa Emar ji daxwaza wî û wek ekîb jî wê. Yani li vê derê xwestekê te tu dixwazî çi be banga te ji bo milet? Mamoste di serî de spasîk taybet ez dişînim ji te û ekîba te û ev keçikên me yên delal. Hêzil. Hêzil. Hêzil û Yusuf. Yusuf û xwişkek dî jî cem wa de naxwayê cem ve. Belê. Silavê me ji wan re hene. Saeta we xweş. Ku dengê me wile dizabitîn xweş dikin mala Her bijî ji bar saeta Ekîba muzîkê jî xemla hunerê. Xemla hunerê çavê wan maç dikin bernama te xemla hunerê. Gelekî spas taybet gelekî ji bo te mamoste Danîş. Ser tu dilê min tu çavê. Rêz û ehtiramê û em gelek keyfxweş bîn. Îro rastî jî me nezanî wextê me çawa derbas jî bî gelek xweş bî keyf û şahî. Em banga me ji miletê me em silametiya xêrê ji we re dixwazin ewelen. Te dît gelek erdhej û der û pirsgirêk çêbîn. Belê. Em sersaxiyê ji malbatê we re dixwazin û şefa xêrê ji birîndara re jî em dixwazin. Her kesê bi karê xizmeta gelê xwe bikê li kî ji erdê bê birîndar bên elmuhim çi qederê jî bê yê bi karê tiştek biçûk jî alîkarî bikê gelek baş e. Ev ya sereke ez jî wekî kurikiyê vî gelî Banga me ji gelê me re yekîtîk netewî ku destê xwe bidin destê hev yanî bes em ketin sedsala bîsto de em ketin 2023 de yanî gereke miletê Kurd jî bigê heqê xwe yê heqane yanî me tehda li kesî nekiriye Kurda hicûmê malê kesî nekirine mamoste yanî her demî dijminê me dixwaze me bikujî û qetil bikê û talan bikê yanî kurdo zarar negihandiye kesî tu dibînî erdhej çêdibê em bêjin de dewleta Tirk Erdogan tê taro tovjî em bêjin gelê me yê sivîl gelê me yê medenî yanî fekî giha çi derecê dijminayîya kurda dikin mamoste. Ji ber vê yekê jî gerek kurdê me li her çar parçê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê em bêjin destê xwe bidin destê hev bes ev xwaz bindestiya sala bila em biçekê bila zarokê me şa bibin vê azadiyê vê keyfxweşiyê yanî dîsa silav û hurmetê me ji hemî hêzê me yê Kurdî re hene. Em bêjin asayîş, YPG, YPJ, Pêşmerge, hemî hêzên ku me diparêzin, em bejna xwe ber wa tewîn, em bêjin her demî rêya wa vekirî bê, bikarin xizmeta gelê xwe bikin, miletê xwe bikin, em bi wa em bi wa bi wa dijîn. Em bi em bi şehîdê xwe dijîn, em bi rêberên xwe dijîn, em her demî li payê şopa wa em ê herin, em ti cara jî vê Vê ji bîra nakin. Her bijî. Û banga me yekîtiya gelê Kurd e. Yanî her partim her Kurdekê her ti devê kî ji Kurdî vedikî dibêjî yekîtî her bijî her bijî. Em jî wey gotî em banga me jî miletê me re ev e. Gelekî gelekî spas mamoste Hesen Dêrik. Ji xwe li vê derê em ê xatir ji milet bixwazin careke din mamoste Hesen Dêrik û bi xêr hat em bi xêr hatina we dikin bernama Xemla Hunerê tu jî û mamoste Mesûd jî û mamoste Emmar jî em ê îja berê xwe bidin milet em ê xatir bixwazin lê berê em berê em xatir bixwazin spasî bi taybet ji bo ekîpa Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd spasî ji bo montaj Baran spasî ji bo kontrol Hêzil û Yûsif Hetanî bernamakî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn Mamoste Hesen û ekîpa wî nî mozîkê û ekîpa Xemla Hunerê bi hev re ne. Destê te ji te re. Da a a girîng daxwaza Emar pêk bîn û îca têke têke warê populerî de. Ew jî ew jî mamoste ekîd Ev kiya wî ji vê stranê. Na hestî wî xweş e lê wexta daxwaz kir ez zanibê çi stranê gelekî xweş. Kerem kir. Sewê çi te kiriye. Herê. Ez ê dilê rezîl bitedim Hoy oy sewê sewa te ye Keçê canê te çi xwestî ez ê bitedim Sewa te nîne sewa kê ye. Tu bixwazî ku dilê xwe bitedim Oy oy sewê sewa te ye Sewê dîn bûm biçûlim û çi yaz ketim Sewa te nîne sewa kê ye. Sewa te min a xayîn sewa kê ye? Sewa te ye. Sewê ez ê barkim ji van waran Sewa te nîne sewa kê ye. Berbayê dilê rezîl ketim Oy oy sewê sewa te ye. Sewê ez ê barkim ji van waran Sewa te nîne sewa kê ye. Em her folklorî ca. Kerenga deşta palo zermo Me digoye mo te digona. Tena serî wî bêder bû Lê digot kone te digona. Tevşa bûne xorto zerî Lê digot dêle te digona. Keçik zer bû xort esmer bû Mê digot dile te digona. Her bijî Ferîd, her bijî Mihemed, her bijî Nûr. Deşta palo bê nêrgêze me digo waye te digona. Delal ya min te şîrê ser me digo dêle te digona. Hêrî berda sîtan berda me digo waye te digona. Teşya badê dewdêrê ser me digo weye te digona. Me digo were li ba min rûne Me digo canê te digo ha. Teşya badê dew bê hûne Me digo dêlêm te digo ha. Tevşabûn wek mem û zînê Sebra memê bi te tê ha. Ez dirgêzim to beybûne Bêhna gwêlaş te tê ha. Mi digome lê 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 te digome lê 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 mala bar kir wey wey çû ser kelê. Mi digome lê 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 te digome lê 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 mala bar kir wey wey çû ser kelê. Navê yaram lê lê namelek ke lê lê bejin zirave tew tew por xeleke. Navê yaram lê lê namelek ke lê lê bejin zirave tew tew por xeleke. Lê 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 te digome lê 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 malan bar kir way way çû ser kelê. digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir way way çû ser kelê. Baran barî lê lê erşil nekir lê lê doya min bû tew tew xwedê nekir. Baran barî lê lê erşil nekir lê lê doya min bû tew tew xwedê nekir. Min digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir way way çû ser kelê. Min digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir way way çû ser kelê. Ez xezala şolê me sorgula li mêrgê me ez im xezala roxan hêviya lawkê gundî me ez xezala şolê me sorgula li mêrgê me ez im xezala roxan hêviya lawkê Belê Hesen belê way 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 way. Zerya genim li deştê dengê cutyaran xweş tê Were ba min rûne ji bo min wek bihêştê Ez xezala çolê me sorgula li mêrgê me Ez im xezala rûxan hêviya lawkê gundî me Canê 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 were meydanê dilê min pir xweş e Beve dîlanê beve dîlanê. Canê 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 were meydanê dilê min Pir xweş e beve dîlanê beve dîlanê. Dilanê şoreş e herkes bi keyfxweş e Erd û ezman şîn bûn Beve dîlanê beve dîlanê. Dilanê şoreş e herkes bi keyfxweş e Erd û ezman şîn bûn Beve dîlanê beve dîlanê. Way terheb Hesen. Canê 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 Were meydanê dilê min pir xweş e beve dîlanê beve dîlanê. Canê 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 were meydanê dilê min pir xweş e.